Rê li ser vîdeolê, li ser vê ekranê ji we re zêdetir behsa herêma aram bikim. Ev herêma aram çi ye û çawa ye? Ez ew niha bêguman mijara herî germ e li herêmê. Lê aliyên pêwendîdar hîn jî li ser li hev nekirine. Her aliyek projeya herêma aram bi aliyê xwe ve dikişîne, lê heta niha 100% rêkeftin li ser çê nebûye, ji ber ku proje gelekî ji hev cuda ne. Hevkarê min Nebîl Yûsif ev vîdeol amade kiriye, ka em binêrin Amerîka, Tirkiye û Rêveberiya Xweser di derbarê herêma aram de çi dixwazin? Dixwazim ji Amerîka dest pê bikim. Pêşniyara Amerîka ji bo herêma aram çi ye? Amerîka wiha difikire, ji Tirkiyê re jî gotiye, ji Rêveberiya Xweser ji Kurdan re jî gotiye, Kûraniya navçeya aram 5 heta 14 kîlometre bin ku ev ne bi dilê Tirkiye bêguman, dirêjiya wê navçeyê jî 140 kîlometre bin. Ev daxwaza Amerîka ye. Amerîka û Tirkiye bêguman bi hevbeşî Amerîka dibêje ez û te em ê bi hev re herêmê îdare bikin, wê pêgehên serbazî wê bi ti awahî ne YPG ne jî hêzên girêdayî YPG li wê herêmê tune bin. Amerîka jî vê yekê dibêje. Her wiha Amerîka dixwaze ku çekên giran ji 20 heta 30 kîlometrî jî nemînin. Daxwaziyên Tirkiyeyê bêguman cuda ne. Ev pêşniyara Amerîka ye ji bo avakirina herêma aram. Tirkiye çi dibêje? Tirkiye dibêje divê kûraniya herêma aram ne 5 kîlometre bin lê divê 30 kîlometre bin. Tirkiye dibêje ez ê tenê herêma aram kontrol bikim wê di bin serpereştiya me de be û dixwaze 3 milyon nîv heta 3 milyon û 600 hezar penaber li wê herêmê bi cî bike. Yanî wê Tirkiye plana wê ew e. Wê Tirkiye penaberan ji cem xwe bibe li wê herêma aram ava bi cî bike, kampin çine wê li wê derê wana bi çî bike. Bêguman eger ewqas kes nêzîkî 3 milyon nîv kes eger ji Tirkiyê werin li Rojavayê Kurdistanê bi cî bibin, dibe ku hinek ji wan yan jî bêguman wê piraniya wan Erebên Şamê bin, Helebê bin, Idlibê û Ezazê û derdorê din bin. Ev jî wê tesîreke gelekî xerab li ser cografiya Rojavayê Kurdistanê bike. Wê demografiya herêma Rojavayê Kurdistanê jî biguhêre ji xwe herêm li ber çavan e û heta niha jî em dibînin herêma Efrînê ku çiqas bêguman demografî li wê derê hatiye guhertin. Eger Tirkiye bi pêşniyarên Amerîka razî nebe, Amerîka bê kongrês yanî bê razîbûna kongrêsê nikare destêwerdanê bike û Kurdan biparêze. Lê Amerîka dikare çi bike? Amerîka dikare we di warê aborî de Tirkiye ceza bike, hecet ji xwe hazir in hûn dizanin, ew jî kirîna sîstema roketên S-400 e ji Rûsya ku heta niha jî weke kulekê di dilê Amerîka de maye. Li aliyê din berpirsên Ofîsa Dîplomasî yê TEV-DEM'ê Aldar Xelîl jî hişyarî dide ku şerê li gel Tirkiyê wê bandora xwe li ser bêguman girtiyên DAIŞ'ê bike ku li cem wan di zindana di kampa Holê de û hinek deverê din de girtîne ku li gora Aldar Xelîl dibêje 8000 çekdarên Iraqî û Sûrî ne DAIŞ in û 2000 çekdarên welatên biyanî ne ew jî bûne DAIŞ niha di bin kontrola Rêveberiya Xweser de ne. Aldar Xelîl her wiha gotiye ku wan yan ew ê şer bikin yan jî ew ê girtiyên DAIŞ'ê biparêzin. Ew nikarin her du tiştan bi hev re bikin. Serkirdeyê TEV-DEM'ê Aldar Xelîl jî her wiha diyar dike ku herêmeke aram bi kûraniya 5 kîlometran ew qebûl dikin, wan ji Amerîkiyan re jî gotine di hevdîtina Mazlûm Kobanê li gel fermandarekî Amerîkî wan eşkere gotine ku ew amade ne 5 kîlometran ji Rojavayê Kurdistanê derkevin û ew herêm bibe herêmeke aram. Li gorî jêderên TEV-DEM'ê Hêzên Sûriya Demokratîk 60,000 şervan in, beşê herî mezin jî ji wan YPG ne. Em bibînin, bînin bîra we, Tirkiye di operasyonên xwe yên derbasbûyî de çend navçe û bajar kontrol kirin, dixwazim behsa wan bikim hinekî. Yekem operasyona Şaxê Zeytûnê bû ku di bîstê meha yekê 2018 de dest pê kir, heta 24 Adarê meha Siyaniyanî ya 2018 berdewam kir. Tê de artêşa Tirkiye û grûpên çekdar yên ser bi wê ve dest danîne ser bajarê Efrînê û 282,000 yan jî 282 bajarok û gundên Efrînê hemû xistine bin kontrola xwe, kûraniya operasyona Şaxê Zeytûnê jî 3 kîlometre bû. Du. Operasyona Mertala Furatê jî dest pê kir di 24 ê Tebaxa 2016 an û heta 29 ê Adara 2017 an berdewam bû. Dirêjiya operasyonê jî 90 kîlometre bû, kûraniya wê jî 40 kîlometre bû. Ev tabloya herêma aram e, yanî ji we re edî sûret eşkere bû. Amerîka çi dixwaze, Tirkiye çi dixwaze û Rêveberiya Xweser çi xwestiye, nerînên wan jî gelekî ji hev cuda ne, lê her çiqas ji hev cuda bin jî xeter heye. Tirkiye eşkere tehdîd dike, lê heta niha Amerîka negotiye kerem ke derbasî Rojavayê Kurdistanê bibe.